Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Xwişk û birayên ezîz, em ê îro dest dersê gellik muhîm bikî. Li vê dersa xwe de em ê kê kitabê teqîb bikî? Me ji bo vê kitaba Îmamê Buxarî, muhedisê mezin û ku kitêba wî Es-Sehîh piştî Qur'ana pîroz herî ewledar e û herî sehîh e li dînê me yê Îslamê de. Vê car vê dersa xwe de me kitabeke wî bijart, navê kitaba wî El-Edebul Mufred. Yanî ew hedîsên derheqê edebê de û muamila kiryarên însanî himberî dêwbavên wî, himberî însanên de, himberî Rebbê wî ev kitab derheqê va beşa dane, va mijara dane. Vêca em ê bixwînî û wergerînî zimanê me yê kurdî. Em bijî bismillah ev dersa me ewil em dest pê dikî înşallah. Babu qewlihi teala ve wesseynel însane biwalideyhi husna. Ev bêşa he derheqê vê ayeta Quranê de ye ku Rebbil Alemîn gotiye, Me tewsiyeyî gellik gellik muhîm li însanî kiriye ku qenciyê li dêwbavê xwe bike. Derheqê vê ayetê de ne. An Abdullah ibn Mes'ud radiyallahu anhu qal, Ji Abdullahê kurê Mes'ud hatiye neqilkirin, Abdullah dibêje, Se'eltu Nebiyye sallallahu aleyhi we selleme, min ji Pêxemberê Xwedê hûlî pirsî, Eyyul amelî ehabbu îlallahi azze we cel, Kiryara herî pêtir Xwedê hez jê bike kîjan e? Yanî Xwedê ji hemî kiryarê insana bêhtir heş kî emelê wî dike, kî kiryarê wî dike? Pêxemberê Xwedê hûlî got, Es-selatu ala weqtiha. Ew nimêja li wextê xwe de bê kirin, Xwedê ji hemî kiryarê insanî bêhtir heş wê dike. Min got, qultu, min got, Thumme eyyu? Qale, Thumme birru, birrul walideyn. Min got, piştî nimêja li wextê wê de piştî wê kîja, kîjan e? Got, Qenciya li dêwbavan e. Yanî ewlad qenciyê li dêwbavê xwe bike. Min got, Thumme eyyu? Piştî hingê kîjan e? Qale, Thummel cîhadu fî sebîlillah. Ew xwe êşandina û. Hereket û hereket û xizmeta dînê Xwedê ye. Ew xwe êşandina di rêya Xwedê de ye ku mû xizmeta dînê Îslamê bike. Abdullahê kurê Mesûd dibêje, Abdullahê kurê Mesûd dibêje, Eger me hî bêhtir ji Pêxemberê Xwedê pirsîbiya û piştî hingê kîjan e kîjan e, Pêxemberê Xwedê yê hemî ji min re gotibiya. Babu birril ummî, Ev behsa he derheqê qenciya li dayîkan e. An Behz ibnî Hekîmin an ebîhî an ceddihî Muawiyete bnî Heydete radiyallahu anhu, Ji Behzê kurê Hekîm hatiye neqilkirin, ewî jî ji bavê xwe, wî jî ji bapîrê xwe seh kiriye, bapîrê wî gotiye, Min got, Ya Resûlallah, men eberru? Ey qazidê Xwedê, ey Resûlê Xwedê, ez Qencî ewil li kê bikim? Ji hemî kesê ewil qenciyê li kê bikim? Pêxemberê Xwedê got, Ummeke, li dayika xwe. Min got, Men qultu men eberru, piştî hingê ez qenciyê li kê bikim? Dîsa got, Qale ummeke, qultu men eberru, ez qenciyê li kê bikim? Qale ummeke, qultu men eberru, Cara çara min pirsî, ez bêhtir ewilê ewilkarê qencê li kê bikim? Qale ebake thummel eqrebe fel eqrebe. Piştî hingê li bavê xwe bike û wey dijî nêzîktirên eqrebayê xwe bal xwe va. Yanî piştî dayik û bavê xwe ka nêzîktirê eqrebayê te kî bin, ji wa dest pê bike, ewil qencê li wa bike. An Ata ibn Abbas radiyallahu anhuma ennehu atahu raculun, Ji Atayê kurê Ibn Abbas, Atayê kurê Ibn Abbas kurê mamê Pêxemberê Xwedê ye, vêca kurê wî Ata hûlî dibêje. Got, ennehu atahu raculun, got zelamik hat nik Ibn Abbas, yanî nik bavê me Ibn Abbas got, Înnî xetabtu imra'eten, Ez çûm me keçikek jinikek ji xwe re xwest. Feebet en tenkihenî we xetabeha xeyrî. Ez qebîl nekirim. Got e te mehr nakim. Û redda min kir û yekî di çû ew ji xwe re xwest, feehebbet en tenkihehu. Nîkaha wî, mehra wî qebîl kir û ew mehr kir. Fexirtu aleyha, çavê me pê re bara negirt. Ez hesidî me, çavê min pê re bara negirt, feqeteltuha. Min xwe negirt, min bêemirî Rebbilalemîn kir, min ew keçik jinik kuşt. Fehel li mîn tewbetin, tobe ji min re heye. Dest û dost û birayên ezîz, malîme qetla insana gunhê kebairê ji herî keba herî mezin e. Miheqeq ewî ko cizayê xwe girtiye yanî miheqeq ko raviye çawa ne û an jî mesela pî ne hesan e. Nexwe wextê eger ew jine ew keçik kuştibe gerek bervo bê kuştin. Demekî nehtiye kuştin awakî xilas biye. Vêca ev paşê tê vî gunhê xweş Îbn Ebbas re dibêje û îtiraf dike, Tûbe ji min re heye an nîne. Yan jî belkî nêzîkên keçikê ew efû kiribin. Yanî xwîna xwe standibin ew efû kiribin. Malî me nêzîkên meqtûlî yên yên bê kuştin eger qatil yekî jî efû bike êdî ew qisas nayê tetbîqkirin ew dibe diyet. Dibe xwîn û xwîna wê didine. Welhasil bi awayekî xilas bûye ev zelam. Vêca ji Îbn Ebbas dipirse, bîje temam ez ji cezayê dunyewî xilas bîm, eceba li nik Xwedê tewba me heye nîne? Îbn Ebbas got, Qale ummuke heyyetun, diya te sax e? Qale la. Got, nexêr diya min ne sax e, emrê Xwedê kî ye? Qale tub îlallahi ezze we celle we teqerreb îleyhi mestata'te. Tûbey spehî, tûbeyk nesûh, xalis, bike û himber Rebbê xwe tûbe bike ji dilê safî, piştî hingê heta ji te tê wa kiryarên ku te nêzîk Rebbê te bike wa kiryara pey bîne, wa emelên te nêzîk Rebbê te bike wa bike. Fezehabtu feseeltu Îbn Ebasîn lîme seeltehu an heyatî ummihî. Vêca kurê Îbn Ebas Eta dibêje, Ez çûm nik Îbn Ebas, ez çûm nik bavê xwe, min jê pirsî, Te çira pirsa diya wî kir ka sax e ne sax e? Feqale înnî la e'lemu emelen eqrebe îlellahi ezze we celle min birril walîdetî. Ez ti kiryarên bêhtir Xwedê hez jê bike ji qenciya li dayika baştir nabînim. Yanî qenciya li dayika ji hemî kiryarên ku însanê mirovî nêzîkî Xwedê dike ji hemiya muhîmtir e, ji hemiya girîngtir e. Ji ber wê min ê goto eger diya wî sax biya min ê goto zêde zêde qenciyê li diya xwe bike piştî tobeyek nesûh. Ji ber wî qasê me pirsa heyata jiyana diya wî kir. Babu birril ebî, ev behsa he derheqê qenca li bavana li bava dane. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, qîle ya Resûlallah men eberru, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Ebû Hureyre hûrî dibêje, ji hûrî ji Pêxemberê Xwedê hat pirsîn, yekê ji Pêxemberê Xwedê pirsî got, Men eberru, ez qenciyê li kê bikim? Pêxemberê Xwedê got, wî wê pirs kirî, cewaba wî da, got, Ummeke, qenciyê li dayika xwe bike, qale thumme men, piştra li kê, qale ummeke, got piştra li dayika xwe, qale thumme men, piştra li kê, qale ummeke, dîsa li dayika xwe, qale thumme men, qale ebake. Ev piştî hingê el qencê li kê bikim? Got, li bavê xwe bike qenciyê. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, dîsa ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, ewî hûlî gotiye, Eta raculu Nebiyyallahi sallallahu aleyhi we selleme, zelamik hat nik Pêxemberê Xwedê, hat cem Pêxemberê Xwedê, feqal, ma te'murunî? Hûlî ji Pêxemberê Xwedê pirsî, Te çi emrê min dikî? Ez çi pey bînim ya Resûlê Xwedê, el emrê te da me, tu çi emir bikî ez ê pey bînim. Qale birre ummeke. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam got, Qencê li dayika xwe bike. Thumme ade feqale birre ummeke. Piştî hingê zelam fitilî dîsa eynî pirsyar kir, eynî sual kir. Pêxemberê Xwedê dîsa eynî cewab da. Got, Qencê li dayika xwe bike. Piştî hingê dîsa fitilî suala xwe tikrar kir. Pêxemberê Xwedê got, Birre ummeke thumme ade rabi'ete, cara çora jî fitilê eynî sual kir, Pêxemberê Xwedê got, dîsa got birre ummeke, cara pêncê de got, feqale birre ebake, Qenciyê li bavekê xwe bike, bavê xwe bike. Xwişk xwişk û birayên ezîz em ji vê hedîsa Pêxemberê Xwedê fêhm dikî ku ku Pêxemberê Xwedê çiqa sebra wî heye. Naenire, çiqa însanek helîm e. Mesela zelamek tê pirsê dike ma nabîje, ne min gava diş te re gotbî, tu dîsa çira vê pirsê ji min dikî, we nabîje. Yanî wî Dernaêxe û pê re naxeyîde, naenire, çend cara pirsiye, her carkê cewaba wî spehî dide. Babu birrî walîdeyhî we în zelema. Ev behsa he derheqê qenciya li dêwbava dane, digel ku zilmê neheqiyê jî li ewladê xwe bike. Manî me her kes yê hesabê xwe bide Rabbê xwe. Zilma Ti keso ne caiz e. Pêxemberê Xwedê aleyhî selam dibêje li hedîsêkê xwe de dibêje El-zulmu zulumatu yewmel qiyame. Zilim, neheqî tarîtiya roja qiyametê ye. Em mirovê neheqî kirî vê dinyayê de axireta wî ye tarî be û nûrê yê ji nûrê mehrûm be. Li kê bê kirin bila bê kirin. Lê vêca zilma neheqiya nêzîk a û xaseten nemase li zaroka, mû zaroka xwe neheqî bike Ev tişt gelê gelê kirêt e, guneh mezin e. Lê belê her kes yê hesabê kiryarê xwe bide Rabbê xwe. Yanî dêwbav neheqiyê li zarokê xwe bike, ew mesûlê bi wê ne. Ew ê cizayê wê bibînin. Vêca eger eger ewlad îtaya dêwbavê xwe neke, digel ku neheq jî bine, yanî tişta ku Xwedê men'a wî nekirî, Mena awî nekirî de îtaya we neke, ev jî mesûliyeta ewlad ye. Vêca dêwbav neheq jî bine, divê ewlad himberî we wezîfa xwe pek bîne. We în zalema, yanî zilmê jî li ewladê xwe bikin, neheq jî bin. An Îbni Abbas radiyallahu anhum qale ma min muslimin lehu walidani muslimani yusbihu ileyhima muhtesiben illa feteha lehu babeyni yanî minel cenneh. Ji Îbn Abbas hatiye neqilkirin, Îbn Abbas hûlî dibêje. Îbn Abbas her wexte ne ji ber xwe dibêje, ji pêxemberê Xwedê sehkiye welî dibêje. Îbn Abbas dibêje, Misilmanek hebe, vêca dê û bavê wî jî hebe, yanî dê û bavê wî sax bin, ew jî yusbihu îleyhima, her sibe biçe sera li wa bike, ka ancî biçe oda wa, ka mehtacîtiya we heye nîne pirs bike û vêca pey bîne, muhtesîben, vêca ji vê ji bo çi bike, ne ji bo menfeetekîya dunyewî, sirf ji bo riza Rebbil Alemîn ku Rebbil Alemîn hûlî hûlî xwestiye, bi vê razî ye, ji bo vê qasê vê bike, Vêca vê pey bîne, Îlla feteha lehu Allahu babeynî yanî mînel cenne. Mutleqa Rebbil Alemîn di derya yê li ber veke. Yanî deriyên çi? Di deriyên cinnetê. Di deriyên cinnetê yê li ber wî ewladê veke. We în kane wahîdun fewahîdun. Eger yekê sax be, vêca vê muamelê bi wê an diya xwe an bavê xwe re ew ê ku sax e qen vê muamelê bo re bike, pirsa xalê we bike û emrê we peyk bîne, derîk yê cinetê li ber ber tê vekirin. Her du bin di deriyê cinetê. Yek be derîkê yê cinetê li ber tê vekirin. We în aghdaba ehadehuma lem yardallahu anhu hetta yarda anhu. Eger yekê ji we bixeyidîne, dilê yekê ji we bişkêne, Heta dilê wa an dilê yekê lê xweş nebe, Rebbil Alemîn jî ji wî razî nabe. Rebbil Alemîn jî wî emelê wî yanî ji wî razî nabe. Lem yerdallahu anhu heta yerda anhu. Qîle, Vêca piştî Pêxemberê Xwedê hûlî got, yekê ji Pêxemberê Xwedê pirsî, We în zelemahu, eger ew dêbav welew ku digel ku neheqî jî lê kiribin, Zilim jî lê kiribin, qale we în zelemahu, digel ku neheqî jî lê kiribin, neheq jî bin, ne li wê mesela neheq de, neheqiyê de, meselên di de, meselên meşrû de ku Xwedê men'a wê nekirî, pê em, ne pê emriya Rebbil Alemîn be, divê li we de îtaaya dê û bavê xwe bike. Babu lînil kelami li walideyhi. Ev behsa he derheqê ştexaliya nerm de himberî dê û bava. Himberî dê û bava ştexaliya xwe ewlad nerm bigire. Ev derheqê wê de ev behsa he. An Tayselete wesmuhu Elî ibnu Meyyas qal, Ji Taysele hatiye neqilkirin, navê wî Elî ye, kurê Meyyas e. Ew Taysele ku navê wî Elî ye, Hûlî dibêje, Kuntu kuntu me'en necedat feasabtu zunuben la eraha illa minel kebairî. Fezekertu zalike li Ibni Umere qale ma hiye. Ez digel Necedata bîm. Necedat kî ne? Firqeyek ya xariciyan e. Xaricî yanî ew ên ku hemberî Îmam Elî rabîn. Ewil no rex nik Îmam Elî cih girtibîn. Piştî hingê çon yanî mucadela wî kirin û çon yanî hemberî wî hatin. Vêca ev ji firqey ya xariciyan e, vêca el nik wiha bî, Feasabtu zunuben, min hin guneh kirin, min hin guneh kirin, min hin gunehê welê kiribîn, la eraha illa minel kebairî, min ew guneh ji kebaira dihesibandin, min digota ev ji gunehê kebair in. Me'lî me nazara li çavê xariciya de mirovê gunehê kebair bike ew dibe kafir. Yanî mu'min divê gunehê kebair neke. Ew ji îmanê dertîne, ev meselekî îtîqadî ye, em nihu nakevî wê dabaşê, wê behsê, vêca me ev pirsî, Fezekertu zalike li Îbni Umer, me ji Îbni Umer pirsî, kurê Îmamê Umer, me pirsî, ev eceba ev kebair in, ev kebair in an na, qale ma hiye, ew çi tişt in ew ê ku te kirîn tu ji kebaira, ji gunehê herî mezin qebîl dikî, qultu keza we keza, me ev guneh, ev guneh kirine, qale leyset hazihi minel kebairî, ew ên te kirîn ne ji kebairan e, ne ji gunehê muhlîkat in, ji gunehê mezin in, hunne tis'un. Îbn Umer dibêje ew gunehên kebair neh in. El îşraku billah, şirîka ji Xwedê re çêke însanek, we qetlu nesebetin nesemetin, însanek însankê bikuje, yek yanî qetilke bike, wel firaru minez zehf, ji şerê himber kofra bireve, yanî şer himber herb himberê kofra dijî kofra dibe, vêca ji wê herbê bireve. We qezful muhsanatî û îftirayê, bêbextiyê, li mu'minik bîguneh bike. Çi jin be çi mêr be we qezful muhsanatî vê dê dibêje jin lê belê ne şert e ku ew e ku însan bêbextiyê lê dike jin be, çi jin be çi mêr be vêca bêbextiyek mezin lê bike ev jî ji kebairan e. We eklu riba xwarina ribayê ye û feyza pera. Ve eklu malil yetîmî xwarina yanî zererdana malê yetîma ew ku dayika wî bavê wî mirî an jî yek ji wan mirî ve îlhadun fil mescidî bêhurmetiya mizyefta bike bêhurmetiya mizyefta bike gunaha li mizyefta de bike wellezî yestesxîru ve buka wellezî yestesxîru ew ê ku kenê xwe li insana bike. Yanî însan bike mesxere, kenê xwe va bike û piştî wa yanî pişt xwe re biştexile wa biçûk bêxe, ev jî ji kebaira ye, we buka'ul walideynî minel uqûq. Bijo welî dilê dê û bavê xwe bişkêne heta ew bigirîn, heta ew çavê wa hêstir bike û ji hemberî zilma ewladê xwe gunhên kebair ev in. Qale li Ibn Umar, Etefrequ minen nar we tuhibbu en tedxulel cenneh. Vêca piştî ev cewaba min da, hûlî ji min re got, Qey tu ji agirê cehnemê ditirsî ve te divê tu biçî cinnetê? Qultu, min got, Î wellahî, erê bi Xwedê, min ez ji agirê cehnemê ditirsîm, min divê ez biçim cinnetê. Qale eheyyun walîdûk, baba bavê te sax e? Bavê te heyat e? Qultu indî ummî. Nexêr, bavê min emrê Xwedê kiye, lê belê diya min li nik min e, diya min sax e. Qale fewellahî lew ente leha lew elente lehel kelame we et'amteha ta'ame letedxulennel cennete mectenebel kebaîre. Ez sond dixwim Xwedê, eger tu pê re bi ezmanek nerm, ştexalîk nerm bipeyivî, tu hûrî pê re biştexilî, bi ezmanek nerm dilê wê xweş bikî, we et'amteha ta'ame, tu xwarina wê bidiyê û ber dilê wê beyî bi çi ku dilê wê çi çi tu xwarinê bidiyê, letedxulennel cennete mectenebtel kebaîre, tê miheqeq biçî cinetê, ev kebairên gunhên mezin ê min ji te re gotîn, bi şertê ku tu xweş wa vedî, tu xweş wa vedî, tê miheqeq biçî cinetê, tê ji ezabê cehenimê, agirê cehenimê xilas bî, tê biçî cinetê. An Urwete bni Zubeyrî fî qewlihî teala, Wexfid lehuma cenahe zulli minerrehmeti, Ji Urweyê kurê Zubeyr, Îmamê Zubeyr, Zubeyrê kurê Ewam sehabiyê Pêxemberê Xwedê mezin, kurê wî ji kurê wî Urwe hatiye neqil neqilkirin derheqê vê ayeta Quranê de. Wexfid lehuma cenahe zulli minerrehmeti, Bi rehmet, bi merhemet cengê xwe nivz bike hemberî dêwbavê xwe. Çawa mesela? Mirîşka bî dayêk çîçkê wê heyî. Veca welê çengê xwe fireh dike, geş dike û daqene fehkên wê biçin bin va zererê nebîne. Welî bi merhemet dilik dilik nerm, dilik merhemet çengê xwe li ser dêwbavê xwe wexfid lehuma cenahe zulî mine rehmetî çengê xwe li ser yanî hîmaya xwe veke li ser dêwbavê xwe bi dilik bi merhemet. Hûnî dibêje ayeta Quranê de heqê vê ayetê de Urweyê kurê Zubeyr dibêje, Qale la temtene min şey'in ehebbahu Mana vê ayetê çi ye? Tişta wo bivê xwe jê venede. Tişta wo bivê nebêje enakin. La temtene min şey'in ehebbahu Mana vê ayete ev e. Ev ayeta ha hûlî emir dike. Xwişk û birayên ezîz dersa me îro li vê dê bila bisekine. Xwedê hez ke. Ev dersa me bê de em ê vê kitaba xwe dewam bikî heta xilas bibe. Bimênin xêr û xweşiyê de.